li Sûriyê bê hilbijartinên azad û çareseriyeke siyasî çênabe. Ev gotinên şandeyê navnetewî ji bo Sûriyê di dema pêşkêşkirina raportek li ser dawîn pêşhateyên siyasî û leşkerî li Sûriyê ji bo Encûmena Ewlehiya Navdewletî. Gerbederson di raporta xwe de got ku wî hevdîtin bi her du aliyên Komîta Destûrî re encam daye. Ew jî her yek ji rejîm û opozîsyon û eger heye di rojên bê de civînên din bi wan re encam bide. Her wiha şandeyê navnetewî ji bo Sûriyê Gerbederson ji bo Encûmena Ewlehî got ku krîza Sûriyê ne bi tenê di rêya çaksaziya destûrî yan destûreke nû çareser dibe û pêwîst e hevkarî hebe da ku hemû dozeyan li xwe bigire. Navbûrî Serbarkur got ku di dema niha de dibe ku kar li ser diyarkirina çarenivîsa bi dehê hezaran ji girtî, binçavkirî û revandiyan were kirin. Bederson got jî ku ew tenha bi tu aliyekê ji aliyên Komîta Destûrî re negihiştine tê rêkeftinekê lê danûstandin li ser rêkeftina çareseriya siyasî tê kirin, her wiha li ser wê yekî jî tekez kir ku wî bi desteya danûstandkariya Sûriyê re û Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê danûstandin li ser cîbicîkirina biryara Encûmena Ewlehî 2254 kiriye.